Va xweş bi binêrên hêja me got di serê saetê de me careke din bi hev re bin rewşa li Rojavayê Kurdistanê rewşa li dilê Kurdistanê a Rojava em ê bi we bînerên hêja re parve bikin bi taybetî piştî îro xala yekemîn a ji peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û her wiha Hêzên hikûmeta demkî ya Şamê de kete meriyetê êdî hîn zêdetir bal ketiye ser Rojavayê Kurdistanê. Em ê vê yekê jî bi webînerên hêja re parve bikin. Mêvanên me yên hêj jî hene, dîmenên weşanên me yên zindiyên ji nava bajarên Rojavayê Kurdistanê hene. Em ê bi we re parve bikin lê ew jî piştî vê navberê. Belê di vê weşana xwe, di vê saeta xwe ya weşana taybet de me got em ê gelek mijarên sereke yên ku têkildarî rewşa Rojavayê Kurdistanê bi we bînerên hêja re parve bikin. Yek ji wan me got bi derbasbûna hêzên hikûmeta demkiya Şamê ya li herêmê re ew koma ku hatibû destnîşankirin ku wê derbazî nava bajarê Hesekê û bajarê Qamişlo bibin îro ya Qamişlo pêk hat lê Li Rojavayê Kurdistanê ev yek bi taybetî bi çavekê çawa hat temaşekirin, nêrîneke çawa li ser hebû. Ji bo vê yekê kam berê xwe bidin Dêrikê. Li Dêrikê hem di aliyê ewlekariyê de hem di aliyê gel de rewş bi çawa ye. Ji bo vê yekê nûçeganê me Diyar Hesan bi me re amade ye. Diyar şeva te xweş be. Şevaş, şevaş Serdar ser çava. Diyar bawer dikim li Dêrikê baran heye, serma jî zêde ye. Lê tevî wê yekê jî li pişt te tevgereke zêde heye. Diyar tê ji Dêrikê ji me re çi ragihînî? Belê Serdar dîsa şeva ji te re û hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe tevî baran jî tê, tevî berf tê lê ev tişte rewşên hewayê nabe astengî ji gelên Dêrikê re ku xwedî li seferberiya Rojava derkevin yanê xwedî li cenga rûmetê, xwedî li seferberiya Rojavayê Kurdistanê ku daye Ji bo parastina nirxê şoreşa Rojavayê Kurdistanê nabe astengî ji gelên herêmê re ku şeref û şerefa xwe biparêzin yan jî rûmeta xwe biparêzin. Wek em zanin saet 11 şevê niha li bajarê Dêrikê wek gotî jî li paş min tê xuyakirin ku hêzên asayîşê ne, hêzên trafîkê ne, hêzên cewherî ne, hêzên parastinê ne, kesê ku tevlî seferberî bîne heta di van saetên şevê de li kolana ne xwedî li seferberiya Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Rastî jî Serdar yanî mirov dikare bêje ne tenê îro yanî va çend rojên seferberiyê lê ji roja şişê çileyê ve gelên bajarê Dêrikê û bi herêma xwe ve herêma Berav heye, herêma Aliyan heye, herêma Koçarat heye, Girkêlekê heye, Rimêlan heye ji roja şişê çileyê ve dema ku çeteyên hikûmeta veguhêz biryara qirkirina gelê Rojavayê Kurdistanê û herwekî gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê dan, yekser bajarê Dêrikê banga seferberiya giştî kir û ji wê rojê ve her kes li kolanan e, her kes li qadan e, xwedî wê peyamê ne, xwedî wê dozê ne, xwedî wê tekoşînê ne ku em ê xwedî li Rojavaya xwe derkevin, em ê gundê xwe biparêzin, em ê bajarê xwe biparêzin, em rê nadin va çeteyan ku ev çeteyên ku hewl didin derbasî gundê me bibin yanî derbasî bajarê me bibin. Yanî rewşa bajarê Dêrik wek gotî jî naxuya dibe rastî lebo tevgerekî pir mezin heye. Hêzên ewlekariyê li kolanan dagirtîne. Hêzên ewlekariyê jî li kolanan dagirtîne. Asayîş tu bigire, tu ji trafîkê bigire, tu ji hêzên cewherî bigire, tu ji hêzên parastinê bigire. Serdar em dixwazin peyama trafîkê bigirin. Trafîka bajarê Dêrikê xwedî çi peyamê ne îro, xwedî çi gotinê ne îro. Hemwextî wek em dizanin îro rastî yekemîn xala peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta veguhêz de îro li bajarê Hesekê hate cîbecîkirin. Ew jî rastî hejmarek ji hêzên ewlekariya giştî yan ku Emnil Am derbasî bajarê Hesekê bîn û ji aliyê hêzên asayîşê ve hatin pêşwazîkirin ew bi ber bi cihê we cihê ku ji we re hatî destnîşankirin hatin bicihkirin. Em dixwazin peyama trafîka bajarê Dêrikê bigirin xwedî çi peyamê ne eger mamosta Rêzan Ehmed hevserok em bêjin î trafîka bajarê Dêrikê mamosta Rêzan kerem ke bi derê yanî dema baş be wîn wek trafîka bajarê Dêrikê yanî îro hûn xwedî çi peyamê ne wek em zanîn îro hêzek em bêjin hêjmarek yan komek mirov dikare bêje ji hêzên Emnil Am yê ku girêdayî hikûmeta Şamê ne derbasî bajarê Hesekê bûn û ji aliyê asayîşê ve hatin pêşwazîkirin û ber bi cihê we ve hate kirin. Wîn wek trafîk çi peyamê didin îro? Ji xwe destpêkê em spasiya TV dikin û hemû karmendê wê. Weke hûn dizanin ji xwe ev saleke ser derbas bûye ser hilweşandina rejîma Baas û ji wî demê heta niha jî û dît yanî siyaset gelekî hate guhartin, gelek pîlan çêbûn. Em wek navbera me wa de tê. Di rêkeftin hatine danîn. Ya ewil Adara derbasbûyî bû navbera hikûmetê û û fermandariya Hesedê. Ew ew rêkeftin bi rastî neçû serî zêde ji ber gelek dewletê ku di Sûriyê de hukm dikirin netiştin ev tişt were serî û taybet dewleta Tirk jî. Dema tarî de ji dehê heyva yeka ya sala nû rêkeftinek nû hate çêkirin di navbera Fermandariya HSD û Hikûmeta Şamê yek ji wan xalê wînakî derbasa derbasbûna hêzek hejmarek ji wê hêzê derbasî her du bajarên me yê Hesekê û Qamişlo bibe yê tê bi navê Emn el Am. Ew jî wê demekê mîne di her du bajaran de ji bo meselê demcê ma demcê wanakî. Em wek hêza ewlekariya hundirîn Em erênî vê tiştê dibînin. Ji ber bi rastî pêwîstiya me jî û ya milet jî vê tiştê heye. Ji ber eyn wextê de ew çend sazî ku berê nîzama berê tê de bû niha jî wê eyn ê kirine di wa saziya de çi nifûs bê çi hicre û cewazat bê çend sazî newayê dî jî hebin. Lê tevî wê jî em wek hêza ewlekariya hundirîn ya bajarê Dêrikê em ê bi erkê xwe rabin. Û em ê di vê seferberiyê de bin û em ê li kolana bin çi çi trafîk, çi esayîş, çi hêzê me yê dî û em ê heta em bigihin ew doza ku em ser wê rabûyî û em em û em meşîn di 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 heta yani ev 12 13 salên me ya be gelek şehîd dana xwîna va şehîdan înşallah naçê wilo û em ê em ê berdewam bin. Çi erk werê ser milê me em ê pê rabin heta em bigihin ew hedef û ew tiştê em bigihê de di nava Sûriyaya nû de ku em mafê miletê xwe bigihine dawiya wê ne. Ez dixwazim di rêya qenala we re ez tiştekî bêjim. Bi rastî sipasiyeke xweş em didine vî miletê me yê ku mil bi mil me re sekinî û raştine çek. Û ew jî li kolana me re sekinî, çi di hundirê gunda de an di nava bajara de. Belkî di vê demê tayî de tiştên çêbûn em bê gelekî êşehan. Bes di nefs el weqt de çita pê kê xweş bûn yekîtiya miletê Kurd çêbû. Ev naya gelekî baş bû. Yanî miletê me li her çar parçeyê Kurdistanê berxwedanîke gelekî baş kirin. Yanî deng dane alemê tev de ino Kurd Dûv heqê xwe nayêne xwarê, wê di berxwedanê de berdewam bin heta em bigihîne mafê xwe. Ji ber ev sedê yanî ev çiqas sedê sala ye miletê Kurd bindest e, kesekî lê xwedî naderkevê, yê lê xwedî derkevê em Kurd em xwe ne. Û ez dîsa dibêjim em dest vê dozê naqirin, em ê berdewam bin heta heta nuqta dixwîn di laşê me de heye em ê berdewam bin. Xwîna şehîdê me cem me gelekî giran e û înşala em ê ser wê dozê bin û ser rêya wa bin heta em bigihîne hedefê xwe û înşala em ê Kurd bigihîne hedefê xwe. Em merceiya me ya Kurdî jî em ê dû wa bin çi General Mezlûm Ebdê bê çi Serok Mesûd bê û înşala heta ev qadatê me hene wê Kurd bigihîne heqê xwe wekî dî saeta we xweş. Birêz gelek spas em we spas dikin. Silav ser çava. Belê ser de rastî jî peyama Trafîka bajarê Dêrikê yan jî asayîşa bajarê Dêrikê ez dixwazim peyamekî dî jî bigirim eger hevala me tu kerem bikî bi darê ez dixwazim peyama we bigirim û wek hêzên cewherî hêzên parastina cewherî wîn zor de rastî wîn kara ku xebatekî pir baş didine meşandin heger tu kerem bikî bi darê rastî wîn xwedî çi peyamê ne îro wek welatiyên bajarê Dêrikê wek hêzên jinê hêzên cewherî ev bi dehê rojan e rastî jî hûn kar û xebatekî pir mezin didin meşandin heta bi saetê derengî şevê Wîn li qadan e, wîn li kolanan e, komînê xwe diparêzin, cehdê xwe diparêzin. Wîn xwedî çi peyamê ne îro çi peyamê didin gelê xwe? Em em jî weke vî miletî, em jî seferbelî hatiye, em mecbûr in em hemî rabin ser xwe. Ji ber weke dibêjin îro şer hatiye ber derî. Em hemî gerek e li xwediyê welatê xwe derkevin. Îro heger em hemî ser lingê xwe bisekinin, em nehêlin tevlihevî di bajarê me de çibe. Ji ber ku ev her parçek Her gavek xwîna şehîda hatiye. Gereke em xwediyê vê axê derkevin. Ê min ez dibêjim gereke her jinek, her malbatek ji ber xwe rabe. Hewce nake kes bêje me rabe. Îro kes ji min nehat bîxwestin ez werim vê derê. Ez ji ber xwe rabîm. Çi manê? Ji ber ku berê jî me eskerî kiriye û em îro dîsa vegerane sîlahê xwe ji ber ku em welatê xwe biparêzin. Heger bibe ya dawî em ê xwe zarokê xwe, zarokê şehîda jî Em ê bêrin ser va hacza deynin ji ber em welatê xwe biparêzin heval. Em vê dibêjin. Em. dibêjin bila her kes şiyar bê. Bila her kes em welatê xwe diparêzin. Em zarokê xwe diparêzin. Ji ber ku em çi jê bikin em her dîndarê şehîdê xwe ne. Ew xortê ku te bi sala te mezin dike û te diparêzê û te di ber welatekî de dê manaya welat çiqas şêrîn e. Welat çiqas şêrîn e ji ber ku ji ber wêkê jî em va va keça, em va xorta, bavê zaroka em di ber vî welatî didin û bi ser de em didin ber tilîliya jî. Ji ber ku welat şêrîn e. Welat şêrîn e. Gerek e her însanek. Hatiye ser milê me hemiya. Ne ku îro ji min tê xwestin jî dît ji hemiya tê xwestin. Ji ber ku em şopdarê şehîdê xwe ne. Gerek e em bikin. Û bira ez dixwazim tiştek din jî bêjim. Bila dijmin nefikirê ino em ê paş vegerin yan em ê xwe ser xwîna şehîdê me yê va li herê. Bira ez gelek li vê derê me ez dibînim gelek diştexilin bêje xwîna şehîdê me çi xwîna şehîdê me naçê heval. Xwîna şehîdê me naçê. Her posteka vê erdê bi xwîna şehîda hatiye, xwîna şehîdê me naçê. Bes wext ji me re divê. Wextê me xanîkê jî ava dike. Yanî me teebê teezibê heta vêca em dewletekî ava dikin. Em dewleteka kurdî ava dikin. Tişta herî xweş îro di Rojava de kurdê me bîne yek. Kurdê me bîne yek. Me digo biratiya gela gavî biratiya gela îxanetî li me kir. Em îro bîye biratiya kurda. Kurd hemî bîne yek. Ev tişta herî pîroz bî ji me re. Em gelkî pê keyfxweş bîn. Me ino gelkî bi şewat jî bî ji ber gelek me şehîd jî dan. Yanî rastî jî em gelkî bi wa xemgîn bîn bes kurdê me bîne yek bira her dewlete bizanê kurd nakevin. Bi zarokê şehîda mavin nakevin. Baş e. Gelek spas. Ji seran ser çavma spas dikim. Belê Serdar rastî jî yanî peyama hêzên cewherî, hêzên jinê, em bêjin trafîka bajarê Dêrikê, asayîşa bajarê Dêrikê peyama we diyar e. Dibêjin em ê her tim li pey doza şehîdê xwe bin, li pey şopa şehîdê xwe bin, em ê her tim tekoşîna xwe dewam bikin heta ku em mafê xwe, heta ku em statuya Rojava di Sûriya nuh de misoger bikin, heta ku îradeya gelan di Sûriya nuh de were misogerkirin. Rastî jî peyam yanî li paş min diyar e heta va saetê derengê şevê ev hêzên jinê ne, hêzên cewherî ne, hêzên asayîşê ne, hêzên trafîkê ne, ciwanên ku tevlî seferberî dibin heta di va saetên derengî şevê li qadan e, li kolanan e, cehdê xwe diparêzin. Peyama we diyar e, wê peyamê didin ku rast e em behsa welatekî dikin lê qelenê welat jî ne erzan e. Dibê ku em şehîda bikin, me 14,000 şehîd dane dibê ku em hê jî şehîda bidin lê em tekez Li ser vê dozê nayêne xwarê, em dev ji doza xwe bernadin, bi ruhê biratiya gelan, bi ruhê biratiya kurdî ya ku îro hatiye avakirin, bi ruhê şerê gelê şoreşgerî, bi ruhê fermandarê serdemê Şehîd Ziyad Heleb em ê vê tekoşînê dewam bikin heta ku em mafê xwe, heta ku em îradeya gelan, heta ku em statuya Rojava fermî di Sûra Nuh de misoger bikin û were naskirin. Yanî bi rastî ji bajarê Dêrikê mirov dikare va agahiyan bîne ser ziman. Jixwe îro li bajarê Dêrikê Em bêjin merasîma şehîda jî hebû 27 heft efwan heft şehîdên azadiyê heft cangoriyên azadî îro bi merasîmekî bi heybet li goristana şehîd Xebat Dêrik hatin oxirkirin her wekî şandekî tenduristî jî ji baja ji başûrê Kurdistanê hat derbasî Rojavayê Kurdistanê bû ji alî desteya tenduristî ve hatin pêşwazîkirin wate bi rojane şand şand şandên pile mezin pile bilind Ji Başûrê Kurdistanê tên, karwanê alîkariyê mirovî û tenduristî tên, her wekî atmosfera seferberiyê her li bajarê Dêrikê û derdora wê dewam dike. Mirov dikare va tişta ji bajarê Dêrikê bîne ser ziman Serdar. Belê Diyar Hesam nûçeganê me ji nava bajarê Dêrikê. Helwesta xelkê me yê Dêrikê, rewşa li nava bajarê Dêrikê bi awayeke zelal bi me û bînerên me re parve kir Diyar. Gelek gelek hem spasî ji bo te û hem jî ji bo mêvanên te yên hêja yên têkildarî rewşa li nava bajarê Dêrikê û helwesta wê ya têkildarî seferberiya ku hatiye ragihandin we bi me re parve bikin. Gelek gelek spasiya we dikin. Belê bînerên hêja rewşa li nava Dêrikê bû ji bo çi me Dêrikê girt ji ber ku Dêrik yek ji bajarê herî sereke ye ku ango em bijin li aliyê din yê herêma Cizîrê dikeve rewşa ku li vê li bajarê Qamişlo Hesekê diqewime ji Dêrikê ve bi çavekî mereqdarî tê temaşekirin heta nêrînekî wan yên li ser rewşa herêmê ji bo çê bibe jî gelek rojane peywendî di navbera wan û xelkê wan yên li van herêman de jî tê pêkanîn lê tişta herî serekî ya ku di vê nêrînên ku bi taybetî nûçeganê me diyar hem ji hêzên parastina civakî yên jin û hem jî ji hêzên trafîkê wergirtî tişta ku herî girîng ya ku mirovan kêfxweş dike jî ew e. Têkildarê rewşê, têkildarê komploya ku hate gerandin, di encamê derketina ji vê komployê pêkanîna peymaneke di navbera aliyan de, naveroka vê peymanê û tişta pêwîst e ku divê bê pêkanîn gelo em bêjin hem hêzên parastina civakî hem jî asayîş hem jî trafîk hem jî YPG, YPJ, QSD hemiyan heta çi astê fêm kiribû ji her du nêrînên ku nûçeganê me diyar ji qadê girtin jî Pir bi awayeke zelal eşkere bû çawa em bêjin ev rewşa heyî komploya nû ya ku li ser civaka gelê Kurd tê meşandin di çi astê de ye û ev girîngiya peymana ku hatiye îmzakirin ji bo pêkanînan wê bingeheke bi çi awayî heye û xala wê herî girîng çi ye û divê çi were kirin jî gelek bi awayeke zelal û eşkere jî di nêrînên her du mêvanên diyar de jî derket pêş. Lê her di heman çarçoveyê de vê carê em ê qala Kobanê bikin. Ji ber ku yek ji cihê ku herî zêde ev 14 rojin dorpêçeke şidandî, dorpêçeke giran, êrişeke giran li ser bajar pêk hatî ew ji bajarê Kobanê bûn ku di nava van rojana de dema ku em lê temaşe dikin, dema ku em bi nûçeganên xwe yên li qadê re dikevin nava peywendiyan de gotina ku Tenê tê kirin yek jê bang e. Di her peyamekê de, di her daxuyaniyek ku ji nava bajarê Kobanê derdikeve de illa bangek tê kirin. Ew jî têkildarî rewşa li nava Kobanê ji ber ku dorpêçeke şidandî heye, nexweş li nava Kobanê hene, derman ji bo wan peyda nabin, xwarin peyda nabe, av peyda nabe, elektrîk li ser bajar hatiye qutkirin. Li kêleka vê yekê hejmareke pir zêde, heta tê gotin bêtirî 600 hezar kes niha li nava Kobanê di nava dorpêçeke girankirî de ye. Ji bo van kesan jî pêwîstî bi gelek tiştan heye. Ji derman bigire heta ji xwarin, vexwarin, ji avê, ji elektrîk û ji her tiştê. Pêwîstiyên wan yên jiyanî heye lê tevî vê yekê berxwedaniyeke bê hempa li nava Kobanê tê meşandin. Hem wextê vê yekê îro careke din di çarçoveya peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û her wiha hikûmeta demkî ya Şamê de komek wê derbazî nava bajarê Kobanê jî biriban, derbazî nava Kobanê biriban. Ew hêz derbas bûye têkildarî vê yekê bi awayeke giştî nûçegihana me Leyla Ebdî agahiyên herî dawî û rewşa li nava Kobanê radigihîne. Her kes rewşa Kobanî meraq dike. Her kes li benda roja duşemê bû. Roja duduy meha sibatê ku ev roj rêkeftina navbera Qesedê û hikûmeta Şamê wê pêk bihata. Gelek malperan parve kiribû û bela kiribû ku Çeteyên hikûmeta Şamê derbasî navenda bajarê Kobanî bûn. Lê wekî ku pişme xuya dike li vê derê tenê hêzên asayîşê hene ku parastina vê axê dikin. Li kêlek vê yekê ji bo rêkeftina navbera Qesedê û hikûmeta Şamê îro li gundewarên rojavayî bajarê Kobanî bi taybet li Şêxler çend bendên kontrolê yê hevbeş navber asayîşê û navber Emn el Am wekî ku tê naskirin yê ku girêdayî hikûmeta Şamê tên çêkirin. Sibê an dusbê wê eynî ev bendên kontrolê yê hevbeş li Çelebiyê jî werin avakirin. Lê wekî ku pişmê jî xuya dike Kobanî di tarîtiye de ye. Hîn dorpêça li ser Kobanî berdewam dike. Li vê derê kehrebe tune ye, av tune ye, înternet tune ye. Hersî li ser Kobanî hatine qutkirin. Yê ku Kobanî nas kiriye, yê ku hatiye vî bajarî û bi gelê wê re daye û standiye, dizane ku îro li vê derê çi berxwedanî çêdibe. Di vê dosiyê de em ê bi hev re berê xwe bidin hêzên ewlekariya hundirîn, him jî kesê ku Kobanî diparêzin, welatiyê Kobanî ku em ji wan nas bikin rewşa Kobanî ew çawa lê dinêrin, him. Nîrina wan di derbarî rêkeftina navber Qesedê û hikûmeta Şamê de çi ye? Belê niha jî dema ku em di nav kolanên Kobanî de dimeşiyan em rastî welatiyekî hatin ku me dixwest bi we re jî nîrina wî parve bikin derbar him li vê lihevkirinê him jî derbar rewşa Kobanî û dorpêça ku li ser Kobanî ye. Şev baş ji bo te. Şev baş, elewsehla serçavan. Îro xala yekemîn ji rêkeftinê navber Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê de pêk hatibû ku xalê wan li Şêxler çêbûn yan jî bendên kontrolê yê hevbeş li Şêxler çêbûn. Nêrîna te di vê mijarê de çi ye? Erê em dibên yên niha em dixwaz welatiya ki mesel jê va em dixwazin yên ku hikûmatê me we çi hikûmat em bêjin ku çi qirarê bide ê Quwet Sûriya Demokratîk Qesedê çi qirarê bide em bi wê qirarê re ne. Bes jê yek erê niha mersen dibê bi şêxler bi hev re em bêjin haciz muşterek çêkirine. Nuqte muşterek çêkirine û dibê ke demekê li Sirînê û li Çelebî jî çêbikine. Ê heta niha em dibêjin yanî ku çi qirarê were dayîn em vê qirarê xwe re ne, vê qirarê re ne, em milet bi vî qirarî re ne. Bes tişt nehê ino îtîfaqek. Jê îtîfaq yek tibînî niha em di şevê reş de ne. Heya niha dorê Kobanê dorpêçkirî. Heya niha gelek milet niha di Kobanê de yanî bê mazot in, bê kerebe ne, bê înternêt in, her tişt li ser me yî qutkirî. Wek welatiyekî Kurd îro Qesedê çi biryarê bigirê hûn pê re ne? Herê em gişkî pê re ne. Em heta rê hîro ku em bine di vê di welatê xwe de ne, di bajarê xwe de ne em gişkî pê re ne. Yanî em ku çi biryarê bide em pê re ne. Bes tişt nehê lazim e ewna jî pêk bînin. Yanî ino bê îtîfaqî ku çaxê çêbû îtîfaqî li ji me re jî em bêjin xeyo rê vebe em herin werin ku wextê em dixwazin gî Sûrî yek be lazim e em niha herin werin. Ne hîro bêjê em hîro li vê rikê meqtû in her tiştî de. Her tiştî me yî sekinî, her tiştî me ye dor me girtî, her tişt tune ye. Em vî tiştî ew dikin yanî em vî tiştî dixwazin ino va tişta bi sere bibe. Em ê her kes di welatê xwe de bin, di malê xwe de bin ku çaxê em bêjin ku çi bibe em biryarê ku çi qirarê bidin em vê qirarê ne. Ku çaxê şer be em şer re jî hene. Ku çaxê silhê re be em silhê re jî hene. Ku çaxê em bi çi re be em gî vê re ne. Yanî em bi vî tiştê gî vê re ne. Niha gavê yekemîn li milê Şêxler hevalê me li wê derê ewana jî derbasî cem hevalê me jî bûn. Li wê derê niha halê hazir bi hev re hewaciz girtin. Hewacizê me em bêjin ê reîsî li wê derê ê duyemîn lijnak hate çêkirin. Ew lijna ji rûspiyan e. Demê pêş de ji bo ku milet hîn rehet be ew rûspiyana wê bi rûspiyê wan re bidin bistînin ji bo rehetiyê milet û û zêde milet yanî di vê derbarê de tiştekî zêde di ortê milet bi xwe bi xwe de tevî kurd û ereb in zêde tiştekî zêde werda dernekeve rûspî ji Ji ber ev fitnê ku gelek kes hewl didin derbixin dernekeve. Bidabit ew fitnê wan e ku niha têne kirin ew dernekevin ji wî ji ber wî wî hevalê me niha lijnakê rûspiyan çêkirin û ji wan jî wê ewna jî hinek jê xwe derxin sebî ku ew fitne û filan di navber me û wan de çênebe. Îro gelek kes hev belav kiribûn ku çeteyên hikûmeta Şamê derbasî Kobanî bûn. Wekî ku em dibînin em niha li kolanê Kobanî ne, kesê ji wan tune ye. Ji bo van agahiyên ne rast yê ku gelek alî hewl didin tevliheviyê çê bikin hûn çi dibêjin? Niha em ji gelê xwe re dibêjin yanî bira pir guh nedine gotinê milet û qal û qîl. Yanî pir hene dibêjin nav Kobanê de ne em niha di nav Kobanê de ne tiştek tune wekî hûn dizanin û wekî hûn dibînin jî. Tiştekî wisa tune ye û em di nav bajarê xwe de ne û heya dawî ku ji me were jî em ê gelê xwe biparêzin. Belê. Gelek spas ji bo xebata we ji bo we xeyr. Ser çavan û xêr be. Kolana 48 e yê bajarê Kobanî ku ev kolan û hemî kolan û taxên bajarê Kobanî her şev bi roj û bi şev dayik, bav, gêncên Kobanî derdikevin û parastina bajarê xwe dikin. Wekî ku dîmen de xuya dike li pişt me, li vê derê gêncên Kobanî, dayikên Kobanî ereban kontrol dikin û erebeyên nenas dema derbasî bajêr dibin lêpirsîn dikin û bi hêzên ewlekarî ya hundirîn re dibin alîkar. Yek ji parêzvanên Kobanî yê ku rojana dema tu berî xwe didî 48 tu wê dibînî, Yadê Necmê ye ku bi rih û sîleha xwe bi temenê xwe yî 60 salî parastina bajarê Kobanê dike. Ka em niha bi hev re berî xwe bidin Yadê Necmê û gotinên wê guhdar bikin. Yadê, îro gava yekemîn ji rêkeftina navbera Qesedê û hikûmeta Şamê çêbûbû ku hinek bendên kontrolê hatibûn avakirin. Lê li Kobanê hîn di nav dorpêçê de ne. Nêrîna te di vê mijarê de çi ye? Ez jî xêrhatina we dikim ku weha derfeta da me. Em jî rojane li vê derê parastina xwe yî rewan dikin. Em 24 saetan li kolanê xwe ne. Em berxwedanê dikin li kêleka zarokê xwe. Em dorpêçkirinê de ne. Ê ne av hê, ne kerebe hê û ne enternêt hê. Em dîsa pêş debara xwe û jiyana xwe dikin. Bes em kolanê Kobanê bi dest kesî de ber re nadin. Ne ew ewa dem demkî ku. Yanî wan kêm derfetiya qebûl dikin ema nê derbasbûna wan çetan qebûl nakin. Na em çetan weş wan re Kobanî û deverê kurdî gişkî ji wan re bibe goristan e. Wek dayîk wek dayîkê Kobanî em kesî derbasa kolana xwe nadin. Bi kalê me mabe, bi pîrê me mabe, bi zarokê me mabe em li kêleka qeseda xwe û YPC û YPK xwe ne, li kêleka zarokê xwe ne û çi ji me bê xwestin me 18 sal ne jî em li ser nigê xwe mane, em parastina gelê xwe û mirovê xwe û îsanetlêqî û xîret û namûsa xwe dikin. Heger çi li me bibe wê dayikê şehîdan û ê hane deveran diparêzin em nêlin hêslê me li erdê bikevin. Em wek dayik em ê ber xwe bidin, em ê li kolan ran bin. Ya nuqta hane dawê di me de hebe em ê ber xwe bidin. Belê gelek spas Yadê. Bêguman peyama Yadê Necmê peyama hemû jin û gelê Kobanî ye ku ev çek wê parastina wan bike. Tu carî wê rê nedin çeteyên hikûmeta Şamê ku derbasî Kobanî bibin. Îro rêkeftin gava wê yekemîn pêk hat. Lê gel di wê hêviyê de ye ku ev dorpêça li ser Kobanî hatiye çêkirin ew jî geşkêna. Berê bînerên hêja rewşa li nava Kobanê bû hem di aliyê ewlekariyê de hem di aliyê astengiyên ku dorpêçê li ser herêmê dayî pêk anîn û rewşa bawekê giştî ya li nava Kobanê bû. Xelkê Kobanê peyama xwe çi bûm hem di aliyê civakî de hem di aliyê parastina civakî de û hem jî ji aliyê hêzên asayîşê ve peyaman bi awayekî eşkereyên ku derketin nûçegihanama Leyla Ebdî girtibûn û me jî bi we bînerên hêja re parve kir. Em hem spasiya nûçegihana xwe hem jî spasiya wan mêvanên hêjayên ku têkildarê rewşa Kobanê agahî jî dane ji ber ku rewşa Kobanê rojeva sereke ye, rewşa li Kobanê mereqa me hemûyan e. Ji bo vê yekê mêvanê me hêjan ha heye ku ew jî Eşref Yaşar Rêveberê Partiya Herêmên Demokratîk DBP ye Stenbolê bi me re amade ye. Dema te xweş be Heval Yaşar. Dema we jî xweş. Belê Heval Yaşar niha beriya ku em te beşdar bikin me rewşa li nava bajarê Kobanê me bi bînerên xwe re parve kir. Beriya ku em derbasî nava Kobanê bibin rewşa Kobanê û bi taybetî hewldanên ku em bêjin Dem Partî, DBP ji bo şandina alîkariyê bikin. Ez dixwazim wê yekê ji we hîn bibim. Niha dema ku li Bakurê Kurdistanê, dema ku em bijîn li bajarên Tirkiye temaşeyê Rojavayê Kurdistanê tê kirin, şekleke bi çi awayî de ava kirin? Bi taybetî di vê berxwedaniya ku hatî meşandin de. Ez we silav dikim û ji bonî rojvegera Kobanê jî Ez tamamê gelê Kurd vê rojê li wan pîroz dikim. Kobanê di rewşekî xerab de derbas dibe. Me ji nûgihanê we, nûçegihanê we me bihîst. Em jî dişopînin. Li alî Bakur, Bakur Bakurî Kurdistan rastî jî li li tamamê Aliyê Kurdistanê çawa ku li ser piyan e, gelê me, gelê Kurd temam li ser piyan e. Li Bakur jî gelê me hemû li ser piya ye û di hêla vê kampanya alîgiriyê de, alîgirtinê de, alîkariyê de pêşkêşîkî xurt heye. Em bêjin gel temam di vê xalê de şiyar e. dixwaze alîkarî bike û hûn dizanin di pêşengiya DBP û pêşengiya HDK û DEM'ê de Dem Partiyê de kampanyakê hatibû li darxistin. Feqet ev kampanya tiştê ku hate berhevkirin û ji bonî. şandina Kobanê ya jî Rojava tu zanî dewleta Tirk astengiya derxist hê jî li sinir ev tirê alîkariyê dane sekrandin naylin derbas bibin. Di vê xisûsê de hinek têkilî hene li serê dixebitin eger ku derbas bibe ev ê kampanya ku dest pê kiriye gelê Bakur heta dawiyê çi ji destê wî bê wê bike û ez vî dikarim bibêjim gelê Bakur di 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 tekoşîna Rojava de asta en jor de tiştê ku kete ser milê wî pêk onî û ew ê pêk bîne û berdewam jî dike. Belê, belê. Heval Yaşar niha we jî qala hinekê wê xebatên ku bi taybetî ji bo alîkariyê yên li herêmê têne pêkanîn we hinekê qala wê yekê kir. Lê ez dixwazim niha vê ji we pirs bikim. Niha ev demên derbasbûyî bi taybetî hem dem Partî û hem jî sazî û rêkxistinên civaka sivîl yên ku li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê weke we anî ziman ji bo şandina alîkariyê ji bo hem taybet Kobanê xebateke bê hempa tê meşandin. Dem Partî ji hema bêje ji hemû partiyên siyasî yên bi Tirkiyeyê re danûstandiran dike di nava têkiliyê de ne heta ku peyamên hevpar têne dayîn û peyamên erênî têne dayîn lê li ser erdê tiştek nayê kirin. Yanî ji bo ku li ser erdê tiştek bê kirin bi taybetî pêwîstî bi çi heye? Niha heta dawiyê tiştê ku bê xwestin ev e. Li Kobanê rewşekî mirovatî xeterîkî tê jiyankirin. Di hêla di vê rewşê de çi çi ji destê kê bê gere bike ev li ser vê zemînê hinek têkilî têne çêkirin. Partiya ma siyasî jî, DBP jî, em bêjin saziyê me yê sivîl, koordînasyonekî jî hatiye avakirin. Di nava wan û rayadarê dewletê de, dewleta Tirk de hinek têkilî danûstandin hene. Di pêşerojê de ew ê çawa encam bide em nizanin ama tiştê ku meriv li dewleta Tirk bang bike ya jî li van rayadara bang bike niha vîjdanê însaniyetê li Rojava davêje. Eger ku Rojava di vê rewşê de di rewşa xeteriyê de bimîne Temamê mîrovatiyê re dibe eybekî mezin. Ji ber wê derê niha ne hewce ku meriv siyasetê têxe nava vê rewşa mîrovatiyê ku xeterîkî mezin li serê li serê hatiye dimeşe yanî. Ji ber wê derê bang meriv dikare bike û meriv dikare vî bike gelê me yê Bakur, gelê me yê Perçê din temamê çavnûdorê Kurdistanê hemû jî di vê êrtekê de banga xwe li dewleta Tirk bikin. Çimkî ev pêşkêşiya ku di vî şerî de hate kirin, di vê şerê pevçûnê Kobanê de, pevçûnê Rojava de hate kirin, temamê raya giştî û raya cîhanê jî dît ku dewleta Tirk pêşengiya vî dike. Ji lewra Temamê perçê Kurdistanê jî, temamê raya giştî ya cîhanê jî, temam li dewleta Tirk eger ku bang bikin, eger ku hinkî baskîkî bikin, ez bawer me wê dewleta Tirk jî gavekî bavêje di pratîkê de en azna sînor veke, derî veke ku vê rewşa xeterî ji ortê rabe, Bakur jî xwe vê alîkariyana bigîne Rojava. Belê. Na qala wê yekê tê kirin anku em bijîm nêrîneke hevpar ya têkildarî vê yekê li herêmê jî derketî. Niha dibê êriş erê em bijîn li ser Rojavayê Kurdistanê li ser hebûna gelê Kurd ya li Rojavayê Kurdistanê ye ku bi taybetî seferberî hatiye ragihandin û civaka Rojava tevî beşên din yên Kurdistanê bi piştevaniya ku heyî li dijî vê qirkirinê li ber xwe dide. Li Bakurê Kurdistanê Em bêjin bendewariyeke pir zêde ya xelkê Rojavayê Kurdistanê heta ne tenê Rojavayê Kurdistanê ya beşên din yên Kurdistanê jî di her bûyerek ku diqewime de bendewariyeke pir zêde ji Bakurê Kurdistanê tê anîn ji ber ku Bakurê Kurdistanê weke beşa herî mezin ango em bêjin birayê herî mezin, xwişka herî mezin wisa tê dîtin û her kes li benda wê dimîne. Di vê çarçoveyê de niha Ev çend roj in çalakî meş tên dayîn, hewldanên xebatên ji bo siyasî tên dayîn, li aliyekî alîkarî tê komkirin niha dema ku ez bi we re em diaxivin jî nûçeyên bi vî awayî derketine ku li Şirnexê tenê ji ber piştevaniya Rojavayê Kurdistanê. 33 kes hatine girtin ku ji vane 19 kes zarok in. Ê niha ev zextên ku heyîn yên ku li ser civaka me ya Bakurê Kurdistanê gelo ev ê bi têrê bike ku dewleta Tirkiyê em bêjin piştevaniya gelê me yê Bakurê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê qut bike? Ez karim vî bibêjim hûn dizanin do led bû bi deha li navenda li Bakurê Kurdistanê çalakî hebû ji bonî piştevaniya Rojava. Îro jî çalakî hem li metropolê Tirkiyê û hem jî li Kurdistanê bi deha çalakî hebû. Temamê gelê me li vêdirê li ser piya ye û bendewariyê Rojava ku ji Bakur dike jî heta dawiyê tabî di cî de ye. Çikî lewra Bakur Bakur perçê perçê Kurdistanê en mezin û em bibêjin ku têra xwe di tekoşînê de pêşkêşiyê dike. Ji ber wê derê ev gelê me eger ku vê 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 alîkariya xwe em bêjin vê piştvanî piştvaniya xwe berdewam bike dewleta Tirk jî mecbûr e ku gav bavêje û ew ê dewleta Tirk mecbûr bimîne ku sînor jî vebike em bêjin derî vebike li ser çalakiyê gelê me û li ser rabûna piya ya gelê me Bakur e û em di vê derê de heta dawiyê bi gelê xwe bawer in gelê Bakur ew ê xwe sist neke û heta ku dewleta Tirk di hêla pratîkê de gavekî bavêje û pêşiyê vebike ew ê gelê me ew erka ku ketiye ser milê xwe ew ê pêk bîne. Belê. Li aliyeke din îro jî endama şandeya Îmraliyê û her wiha parlamentera Dem Partiyê Pervîn Buldan jî hinekî qala hevdîtina xwe ya hevdê çilê ye ku di dema êriş hîna li ser taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê de dema hevdîtina xwe ya bi Rêber Apo re hinekî qala wê yekê dikir û digot Rêber Apo ji vê yekê gelek bihêrs bûye ji ber ku komployeke Nû mîna ya pazdehê Sibatê li ser gelê Kurd tê meşandin. Ê niha ji bo ku ev komploya duyemîn ya mîna ya pazdehê Sibatê ya ku li ser civaka gelê Kurd hatiye meşandin ji bo qirkirina gelê Kurd hatiye destpêkirin ji holê were rakirin, bi taybetî niha di van rojana de derfetên ku hatine avakirin ji bo yekîtiya netewî û her wiha xalên herî sereke û gavên herî pêwîst yên ku divê bên avêtin çi ne? Di serî de ez dikarim vî bibêjim di di peymana ku di nava desthilatdariya Şamê û rêveberiya xweser de hatiye kirin rola Serok Apo rêbertiya gelê Kurd rolekî sereke ye. Ev ya hinek alî ji gorî xwe hinek dezinformasyona dikin. Em bêjin tiştê derew tîne ortê, êrîşa dikin. Ama ev rol encama xwe da rola Serok Öcalan asta herî jor da ye. Ev yek eva didiya jî niha ez bême ser pirsa we heta dawiyê vê yekîtiya ku hatiye avakirin di hêla hişmendiyê de, di hêla rih de, di hêla hest de li dora rojava ku bûne çeper her çar perçeyê Kurdistanê û temamê gelê Kurd, gelê Kurd ê diyasporayê jî temamê cîhanê ev ya derfet û îmkanekî mezin ji partiyê me yê siyasî yê herçê perçê Kurdistanê derxistiye holê. Li ser vê bingehê ev vê bingeha ku di hêla hesta, di hêla mêjî de, di hêla yekîtiya netewî, zanabûna yekîtiya netewî de hatiye dor hatiye peyda kirin. Ew ê di pêşerojê de vê zemîna ku derketiye holê ew ê bê baş bê baş bê nirxandin. Ez bawer im rêveberiyê me her çar perça jî partiyê xwe yê siyasî em bêjin saziyê xwe yê sivîl ew ê her kes di vira de rista xwe bileyze. Em bi vê bawer in. Lewra hate fehmkirin eger ku yekîtiya Kurd tune be bi bi çi awayî dibe bira bibe ev plansaziyê ku ji hêla em bêjin dagirkerê mezin de hêla wan hegemonîk gucê mezin ev ê asta jor de û ev ê asta jêr de jî evana hemû jî li ser planekî li hev hatine û. Cara siyemîn dixwazin dîsa Kurda bê statû bêlin. Ji ber wê derê ev derfet û îmkanê ku derketine li her çar perça li temamê cîhanê Kurd di yek hestekî de, di yek gotinekî de û di yek fikrekî de di hêla netewî de, neteviya yekîtiya netewî de eger ku xwe kirine yek vî derfet û îmkanê hanê gere baş bê nirxandin, ez barim wê bê nirxandin jî. Ji bonî vê jî temamê partiyê siyasî eger ev rewşa xeteriya Rojava eger ku piçekî dabûr bibe, eger ku piçekî bibire, em nizanin pêşerojê de çawa dibe, li ser vê bingehê em bêjin aktorê gelê Kurd kî dibin bira bibin, di navê di serî de Serok Apo û em bêjin Başûrê Kurdistan Rêveberiya Başûrê Kurdistan birêz Mesûd Barzanî û temam rayedarê din evana di nava xwe de dan û standinekî çê bikin evê derfet û îmkanê ku derketiye ortê ji bonî yekîtiya Kurd, kongra gelê Kurd, kongra netewî. Ev ya binirxînin em bawerim ew ê rayedar li ser viya bisekinin û hevalê me ew ê viya binirxînin. Belê. Birêz Yaşar niha nêrîneke bi vî awayî bi taybetî di nava van êrişên qirker yê ku bi salan e li ser Rojavayê Kurdistanê de em bijin ya tiliya dewleta Tirkiyeyê em bigire, nêrîna wê bigire, helwesta wê bigire, piştevaniya wê ji bo van êrişan em bigire. Her tim polîtîkayek ya ku tê gotin ya bila Kurd dayika xwe nebînin. Polîtîkayeke bi vî awayî tê meşandin di wexteke ku li Rojhilata Navîn de yanî rewşeke ewqas ya aloz heye de. Dewleta Tirkiyeyê ji vê yekê wê çi bi dest bixe? Ango li bendê ye ku çi bi destî bixe? Ango dibêje bila Kurd dayika xwe nebînin, bila em jî nebînin, bes ya girîng bila Kurd nebînin. Ez dikarim vî bibêjim dewleta Tirk di polîtîka xwe ya Rojava de rolekî nerî neyînî, rolekî eybî, rolekî em bêjin ku hestê Kurda bişkêne leyst. Ev ya dewleta Tirk gere bi vî newayî nekira. Çimkî şansekî mezin di pêşengiya tekoşîna Bakur de Yanî di pêşengiya Serok Apo de derketibû holê, dewletê Tirk jî mecbûr ku bû, mecbûr bû ku em bêjin bangê bi bersive û Serok Apo jî banga wan bersivan. Eger ku di Rojava de gelê Kurd bê statû bêle û rolekê xwe wiha bileyze, gelê Kurd bê carê asta bîjbîr nakin. Belê. Çikî gelê Kurd li pêşiya biratiyê ye. Biratîkî duristî, biratîkî ku ew tê de tune be, em bêjin qews tê de tune be, em bêjin hîle tê de tune be. Feqet dewleta Tirk hê jî di Rojhilata Navîn de leyîstikê ku têne leyîstin, ev komplê ku tê leyîstin sibê rowê çawa em bêjin ji wan re jî bibe xeterîkî mezin ji dewleta Tirk re jî û ji temamê gelê Tirk, gelê Tirkiyê û gelê Kurdistanê ji her kesî re vê xeteriyê ew ê bibe mal. Dewleta Tirk ez bawer im ew ê bikeve cudaya viya, eger ku nekeve cudaya vî sibê ro Ew ê vê kompla ku dileyîze evan denga bi vî newayî nameşin. Evan denga wê degiş bibin. Sibê bi çi newayî dor tê ser kîzan kîjan hêzî kesek nizane. Dewleta Tirk jî nizane û ti kesek jî nizane. Ji ber wê derê vê kompla hana ku di Rojhilata Navîn de tê dileyîstandin dewleta Tirk gere evî ji xwe re neke mîna hacetekî, mîna zemînekî ku jê berjewendî bibîne û gelê Kurd têk bibe, cara siyemîn jî gelê Kurd bê statû bêle, ev ya faydakî nade dewleta Tirk jî. Belê. Belê Eşref Yaşar Rêveberê Partiya Herêmên Demokratîk ya Stenbolê mêvanê me bû. Em gelek gelek spasiya te dikin ji bo beşdarbûna te û van nirxandinên te. Êvara we xweş, ser çava, ser sera. Berê bînerên hêja me xwest ji Bakurê Kurdistanê jî bi taybetî nêrîn û hewldan û berxwedaniya ku piştevaniya berxwedaniya ji bo Rojavayê Kurdistanê em ji Bakurê Kurdistanê nêrînên têkildarî vê yekê bi we bînerên hêja re parve bikin. Saeta me ya vê weşanê jî êdî bi dawî dibe lê beriya ku em bi dawî bikin ez ê xatirê xwe ji we bixwazim lê beriya ku em bi dawî bikin dîmenekî din yê berxwedaniyê heye ew jî ji gundê Til Cemal yê girêdayî Girkê Legê ye. Em bi hev re lê temaşe bikin û heta careke din em werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin. Em gundê Til Cemalê xortê xwe ve, bi îxtiyarê xwe ve, bi zarokê xwe ve em derdikevin ji bona vî welatî, ji bona însanê xerîb, însanê dijwar, însanê pîs bi ser me de newê. Em dîfaa xwe dikin. Em taveyê herêma Girkê Legê ne. Dijmin bi ser me de werê wê xisirê. Em şev û ro nasekinin. Illeh em digerihin dewriya tê ma. Em li her derî digerihin. Em dibêjin a vî DAIŞ'ê hinê va însanê xirab bila bela xwe ji me vekin. Heke ew bela xwe ji me venekin em ê weke wa bi serê we kin. Û tişta ji me bê em texsîr nakin û em pişta şehîdê xwe na, em pişta welatê xwe na û em em tişta ji me were em texsîr em em texsîra vî vî miletê ji vî miletê em texsîra vê erda xwe nakin. Em ê xûna xwe di ber erda xwe de din. Em nahêlin me terke dinya kin. Û bijî Kurdistan û bijî şehîdê Kurdistanê û her û her em bi we re na heta nuqte xûna me heye em ê himayeta we kin û em ê pişta we ser. Her bijî Kurd û Kurdistan. Berxwedana Rojava. Bijî berxwedana Rojava. Bijî yekîtiya gelê Kurd. Bijî yekîtiya gelê Kurd.